Hey lê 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 ez çûme Diyarbekir. Hey lê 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 min anî hine û şekir. Hey lê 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 min destê yara xwe kir. Hey lê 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 min destê dosta xwe kir. Gulam delale wey rinda min bermale. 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 Hey lê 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 ez hatim Qamişlokê. Hey lê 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 geriyam şev û rokê. Hey lê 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 bînim şalê xweşkokê. Hey lê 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 bînim şalê keçkokê. Gulam delale wey rinda min bermale. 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 Hey lê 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 çûme şarê Kerkûkê. Hey lê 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 bîne şalê vê bûkê. Hey lê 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 min anî xemla bûkê. Hey lê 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 min anî xemla bûkê. Gulam delale wey rinda min bermale. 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 Wey te her hebî Serbest. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja bi bernama Xemla Hunerê bi bernamakî nuh bi hunermendekî pîroz ji bajarê Evînê ji bajarê Qamişlo îro mêvanê bernama Xemla Hunerê yê Serbest Xelîl. Em jêr dibêjin tu bi xêr û silamet hatî Serbest bernama Xemla Hunerê. Ser serê me, ser çavê me Danîş tê û grûpa muzîkê hemû hevalan. Hûn çawan Serbest baş in? Pîroz dikin bi rastî ser Heyran, gelekî spas. vê programa xweş. Belê. Bi rastî yanî ez matmayî ma. Zarok çawan Serbest baş in? Walla baş in, Çawa sax baş in? baş in, sax bin heval Danîş. Serbest hebikî dikar xwe bide nasîn. Serbest, Serbest Xelîl, kengî bi dest hunerê kiriye, jiyana wî yan jî di aliyê çandê de, di aliyê xebatê hunerê heta roja îro. Ez zanim te endamekî kevn jî û gelek ez naxwam gerek millet li te, li te guhdar bike. Yani zimanê te ji devê te derkeve baştir be. Lê ez ji ber ku ez zanim ku jiyana te çawa ye, te kengî dest pê kirî, ji ber ku min bi hevdûr jiyan kirî di aliyê koma botan de, di aliyê hunerî de. Lê ema bera millet li te guhdar bike wê baştir be. Rastê destpêkê em silavê germ ji hemû hemû guhdarvana û temaşevan jî ji ber ne radyo tenê. Belê. Hin dibe weşana ser zindî, Belê. ne zindî Rast e. belkî. Ser Facebook û Ser YouTube, belê. Facebook, ser YouTube. Em silava ji hemû temaşevanan dişînin. Navê min Serbest Xelîl e. Me karê hunerî ez bawerim albûma xwe ya ewilî min 2050 min dest pê kir. Belê. Berê jî me distira lê bi rengkî fermî me 2050 me albûma ewil derxist. Û du hezar û bawer bûm şeş bû heft bû. Navê albûmê çi bû? Dilbirîndar im. Dilbirîndar, belê. Wê çaxê me albûm hazir kir, 2007 bû. Em hatin Koma Botan. Belê. Me kar kir. Demekê baş me Koma Botan de jî kar kir. Heta 2009 bû 10 bû ez bawerim wê çaxê îca Yekîtiya Hunermenda jî ava bû. Rast. Me di wir de jî kar kir. Heta vê dawiyê me di Koma Sazkar de jî kar kir. Yanî bi rastî me gelek carî di koma de kar kiriye. Û ana em karê xwe berdewam dikin. Berhemê te hene Serbest berhemê te te behsa alboma kir? Wallah album di berhemê me hene, di album hene û klîpatin jî hene. Yani ê tenî bi taybet. Taybet, taybet. Hem ji bilî komî. Hem awaz û helbest. Bi xwedî yanî awaz û helbest reng reng in yanî hinek ji ê helbestvanan e, hinek min çêkirine. Hinek awazê wa min çêkirin hinek ji hevalê xwe me me birine. Yani gelek stran hene. Keda gelek hevala tê de. Serbest te çi hazir kiriye ana? Millet îro baş li te ji xwe mêvanê me me got yanî Serbest Xelîl e. Em karin strankê bêjin Cûdî ser Cûdî. Bê xêr û cûdî. Bijî berxwedana cûdî. Ana ji xwe êrîş e, êrîş li ser çiyayên azad giştî. Silavê germ. Silav û rêzê me ji war hene. Belê. Ji wan şervanên azadiyê. Belê. Em serê xwe ji ber wan tewînin. Belê. Kerem kin serbest. Hazir ekîpa muzîkê? Tamam. Bê xêr û cûdî. Bêxêr û cudî gotin ramûsanek nade min Qamişlo Efrîn û Amed xweş awaza dilê min Hewlêr û Mehabad û Lor dengek anîn guhê min Bêxêr û cudî gotin ramûsanek nade min Qamişlo Efrîn û Amed xweş awaza dilê min Hewlêr û Mehabad û Lor dengek anîn guhê min. Bakur û başûrê te teve cih û warê min Li jêrî te ta ferat biyek nave canê min Welatê min pir şêrîn tu bêjî armanca min Bakur û başûrê te teve cih û warê min Li jêrî te ta ferat biyek nave canê min Welatê min pir şêrîn tu bêjî armanca min. Hêzên gerîla lê jorin bo parêzin te ciwan Yek li çep û yek li rast in li jor Decle û Sefan Warê zembîl firoşî ez ê bidim bo te can Hêzên gerîla lê jorin bo parêzin te ciwan Yek li çep û yek li rast in li jor Decle û Sefan Warê zembîl firoşî ez ê bidim bo te can. Li ser te biahînim tu wî kul û derd û jan Çavê xwe digerînim ev e bûhişta jiyan Navek jê re nabînim ji bilî Kurdistan Li ser te biahînim tu wî kul û derd û jan Çavê xwe digerînim ev e bûhişta jiyan Navek jê re nabînim ji bilî Kurdistan Navek jê re nabînim ji bilî Kurdistan Navek jê re nabînim. Ji bilî Deng û hestê te sax bi Rabbî serbest. Saet xweş. Ya stranek. Wey deng û hestê te sax bi Rabbî serbest. Spas, saet xweş. Ev stran helbesta wêna kê nivisandî? Bi xêr û cûdî helbestvan Cemal Nemir Cemal Xelîl bû. Ew ji mamostakî Rehma Xwedê lê be. Qamişlo bû li Miriyetê jî be. Û awaz awazê wê Mo Tehsîn Kûtê çêkir bi rastî. Silav û rêzê me jî here. Silavê me Me jî bi rastî jî Şema yanî stranekî bi wate ye û awazê wê jî xweş. Serbest em hebkî vegerim mijarê nîqaşa te, kar xebatê te, mijarê Koma Botan. Ez bawer im te got tevlîbûna min ji Koma Botan re 2005 bû. Ya heft. Şeş bû, heft bû. Heft wan de rabû. Rast e. 2007 hetanî 2011 jî. 10 11 tu wan de. Dikare hebkî behsa kar xebatê xwe di hundirê Koma Botan de bike. Rastî jî 2007 bû me dest pê kir. Belê. Me çend çîk jî me derxistin. Em derdikevtin şahiya Newroza. Şahî û çalakî belê. Çalakiya em derdiketin. Me pir wê demê jî me pir heta niha jî stranê wê demê tên gotin yanî. Belê. Ez bêjim Mezin Apo, Serok Apo, ew potborî, ê Newrozê, ê folklor. Ev bêxêr û cûdî wê demê me çêkir bi rastî. Me Newrozê jî got. Me pir tu jî wê çaxê bi me re bû ez bêjim me me karekî baş kir. Endamê me can em digiyan 45 endamî. 45 heval me re bûn hem di milê amûra de hem di milê deng de. Yani bi rastî rehekî xweş bû. Xweş bû. Serbest yan berî berî got strana xwe te bernameyê çawa dibînî te? Baş de baş de re. Wellahî bernama we pîroz e. Muzîkê tamam e. Û ji xwe muzîkvanê me jî mamoste ne. Spasiya wa dikim yanî ev keda wa. Belê. Û ser kontrolê jî hevalê me em gelkî wa spasiya wa dikin. Yani xweş dere bernama xwezayî ha yani. Ha xwezayî em ji xwe re wek mala xwe ne yanî. Ti di jiyana xwe de hezkiriye çi di jiyana xwe de? Ê di yanî ji bilî hunerî. Ji bilî nizanim. Bi rastî kêfa min ji ji gelek tiştar tê. Kêfa min ji hê şehenekar tê ji komîdyar tê. Bi rastî erê rast dilê me êş bes kêfa me ji komîdyar tê. Erê wala. Ka serbest te çi hazir kirî? Ê me got me mewalkî bêjin ji folklor ji nemir Eyşîşan lê lê bê mal. Belê. Ka te dest pê bik em ê Ez ê tenê ez ne ez tenduristiyam ne başî bo xatirê çend tenê ez ez wê qeta ewil û tu derkevim. Tamam mişkile tune. Lele be mal, lele be mal, lele be mal, lele be mal. Lele be mal, lele be mal, lele be mal, lele be mal. Lêlê bê mal tu nekinî wezê ji xwe re taşlekim lêlê bê mal. Lêlê bê mal tu nedirêjî hewsa dilê xwe re mantohkî bajariya li bejna te kêm. Lêlê bê mal tu ne sêvî sêvê meletiyê sal 12 me paşila xwe da digerîne. Rokê Remezanê sihûr û fitara xwe bi te vekim de were bê mal. Sevdalîka çavê te may wez heyrana bejna te may. De were bê mal oy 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 oy. Sewdanîka çavê te me Ez heyrana bejna te me Sewdanîka çavê te me Ez heyrana bejna te me were bê mal Were bê mal. Dûrî Zaxo serê birînim xweşiyê bi çavê xwe nabînim. Dûrî Zaxo serê birînim xweşiyê bi çavê xwe nabînim. Sevdalî me xem revînim evîndarim dil helînim. Sevdalî me xem revînim evîndarim dil helînim. Ez dişyar bûm serê spêda çi derde wez ketim têda. Ez dişyar bûm serê spêda çi derde wez ketim têda. Zingîna dilê min lêda pir kişandim ji vî halî da. Zingîna dilê min lêda pir kişandim ji vî halî da. Deng û hestê te sax bû Rabbî. Ev stran jî ne serbest, ev cara yekem ez guhdar dikim nizanim. Stran kevnê. Ne? Ez nizam zû di guhdarî kî, ez nizam kê gotiye bi rastî. Bes me ji Şiyar Farqînî guhdar kirî. Şiyar Farqînî, belê. Şiyar Farqînî. Bi rastî nizam ana min min dengê te cara yekem. Şiyar Farqînî. Belê. Bes îca nizam kê gotî folklor, kê gotî a kê ye nizanim. Belê. Me bibirin belkî. Welhasil berhem xweş e. Bi serbest em hebkî vegerin îca yanî tu rewşa çandê hunerê tu çawa dibîne nerînê te di hundirê vê şoreşê de? Bi rastî gavê Çi tê xwestin me mîna em bibêjin? Yanî gavê gihatin avêtin Danîş ez bawer im çand li ji milê ji milê pêşketina li giçê bûyî gavê hatinê avêtin ez bêm çand pişkî li paş mayî yanî ne li gor wê demê yanî. Yani çawa yanî nerînê te çawa? Gerek ji wilo xurtir ba. Yanî em bêjin demekê de baş bû demekê de 2012 13 heta 2000 yanî demekî 2016 17 baş dihat avêtin. Lê niha çand û ner ez bêjim pişkî li xwe şikenandî. Ê gerek em çi bikin yanî? Em Ê gerek yanî mero gav nihe yanî bavê jî gerek em tişkî piştgiriyê hebe. Rastî jî me bîska di wextayekê em dihatin me pişkî me ev nîqaş me vekir mûte. Belê. Rastî jî gerek mero gavin nûtir bavêjin piştgirî. Yanî ana stran em karin derxîn lê tomarkirina wê zor e. Heta tu dir tomar dikî zor e. Îmkan jê divê, iqtisad jê divê. Belê. Pere jê divê bi rastî. Û di teswîrê de jî di montacê de jî ew jî zehmetî heye. Yanî ew jî îmkanat jê divên. Ê mixabin ev derfet wilo piçkî zor e ji me li gor derfetê me niha li gor şert û mercê niha Rojava tê jiyan dibê piçkî ji me re zor e ke ji hunermendar. Yanî wek di hundirê şoreşê de em em bêjin di mijarê hunerê de. Tenê wexta em dibêjin hunerê ne tenê em bêjin tenê awaz û stran. Gelo bersiv hatî dayîn di aliyê yanî te dît ana em di rewşekê de ne qirkirina çandê gelek dewletên desthilatdar yan jî dewletên ê em bêjin zulumkar li ser serê civaka me bi giştî û hetanî roja îro yanî wek rola çandê bersiv hatî dan yan na? Rast yanî ev bersiva a me dixwest nehat dan yanî demekê hat dan lê ana hebkî paşketinek çêbûyî em hêvî dikin ser rast bibe. Ji bo wilo em dibêjin ji aliyê wek te got ne ji aliyê strana tenê ji aliyê sketcha ji aliyê sînema Rast e çin hinek gav hatin avêtin yani mesela ji alî sînema me hin min berhem dîtin baş bû lê ne ew yani tenê têrî nake yani. Ji aliyê şano şano hinek kêmanî heyî rast e ew jî baş e lê kêmanî heyî. Gerek ji wilo xurtir be. Ez nêrîna min yani gerek ji wilo xurtir be. Tamam. Te çi hazir kirî serbest? Strana dirêzê de? Walla me got Dil da te. Tu serbest ha navê te serbest tu serbest millet wa millet çawa dibînin serbest wa jî okê okê dikin dilê wayî me got serbest serbest çi stran dibêje Em ê stran hazirin min daxistibû albûma xwe yî 2014 bi rastî. Gotin ê kê bûn? Gotin ê mamoste Ehmed Ebdirehîm bû ji Amûdê. Silav û rêz. Amûdê ne. Ew jî sê miqtan. Sê miqtan dil da te em can da te. Belê kerem kir. Dil datem, can datem, reh date yarê Min civandin hemû rengan gulên buharê Dil datem, can datem, reh date yarê Min civandin hemû rengan gulên buharê Min dil da, min can da gula buharê Min dil da, Min can da gula buharê. Min navê te kula ser qurmê darê Emane bi hevra ta şeva tarê Min navê te kula ser qurmê darê Emane bi hevra ta şeva tarê Min dil da Min can da gula buharê Min dil da min can da gula buharê Li hawîr dorê me bax û bistanên Li ser sor gul bilbil tim evîndarên Li hawîr dorê me bax û bistanên Li ser sor gul bilbil tim evîndarên Min dil da Min can da gula buharê Min dil da min can da gula buharê Wey te her hebî serbest deng û hestê te sax bû Rebî. Stranekî gelekî xweş e ha. Serbest em vegerin te dît me got em em di rewşekê bi rastî bi rewşekê di hebûn û tunebûna taybet civaka kurdewarî yan jî em bêjin heme rengê civakê hem kurdê xwe, erebê xwe, siryanên xwe û me anî ser ziman êrîşa ku li ser çiyayên azad li ser gerîla yanî wek rola hunermend gerek çi bike helwest mere çi rola hunermend gerek te dît ew şerê dibijî mixabin lê di rojevê de yî şerê birakujî Ew jî di rojevê de yî, ew tiştana jî hinek mixabin yanî kurdê me dikevin bin bandora dijmin de û xizmeta dijmin de dibin alîgir. Li wê derê wek rola hunermend yan jî helwestê wî, mewqifê wî na gerek çi be? Çi bikin? Bi rastî gerek di vê vê dema dawî de gerek mirov yekîtiya netewî xurt bike. Yanî ji aliyê hevgirtina gelê me lazim e li hember pîlanên dijmin dadînin. Pîlanên mezin li ser miletê me heye û li ser tevgera me heye. Em bi hêvî ne yanî ev hemû kesê me, hêzê me çi Yekîtiyê me çi partiyê me xwe bigihînin hev di bin sîwana yekîtiya netewî de. Ji ber çi? Ji ber Kurd tim û dayîm di dîrokê de tim hatî şikenandin ji ber şaştî û kêmaniyê ketiyê. Ji ber mixabin, mixabin yanî em naxwazin dubare bibin ev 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 çikana. Belê. Û em dixwazin hemû kes miletê me Xwe li dora tevgera xwe bike, top bike û piştgiriya hêzê me yî gerîla bikin. Belê. Îro di şer de ne, şerekî giran de ne li hember dagirkeran û em bi hêvî ne yanî ji milet jî û ji hêzê me yî kurdî, partiyê me û rêxistinê me Ge ew jî piştgiriyê bidin vê vê vî karî, vê xebatê. Ji ber ana roja tinebûn û hebûn û tinebûnê nê. Belê. Yanî wexta ez bawer im wexta dijmin tê ser beşekî ji Kurdistanê yanî hemî beş mustehdef in yanî dikin armanc dijmin ji xwe re. Belê. Ew naxwazin çi Kurd li ku be bibe xwedî desthilatdar, xwedî xwedî maf. Belê. Ew dixwazin Kurd tim kole be. Ê em jî ez bêjim yanî miletê me û rêxistinê me, yekîtiyê me gerek ev nekevin va çika de gerek yanî yekîtiya xwe xurtir bikin. Belê. Ji xwe ez bawer im bernama me qederek em bi dawî dibe serbest deh deqa mayê. Yanî wek banga te ji bo milet te dît Daxwazên te, banga te, tu ji bo gel çi dixwazi, milet jî li te guhdar dike. Kurt û cewher û em digihên dawiya xelekê jî li wê derê jî em ê bi stran me dest pê kir, me bi stranê dawî bikin, em ê xatir bixwazin û dora tu û ekîpa muzîkê hûn ê strana min. Wek banga dawî tu çi dixwazi bêji Serbest? Banga me yanî em bi hêvî ne miletê me nekeve nekeve wê Yanî şaştiyê me yê kevn de ez bawer im gelê me qehreman e û pir yanî canfîdayê mezin dane di dîrokê de heta îro em bi hêvînê yekîtiya me xurt bibe em bi hêvî ji rêxistinê me em yekîtiya netewî çêkin heger kongrek netewî çêbibe heger sîwanek çêbibe ji hemû rêxistina re Wê pir baş be. Belê. Û ke hunermend jî em em bang dikin ji hemû hunermenda piştgiriya şoreşa xwe bikin. Li Bakurê Kurdistanê li vir bi em bi hêvînê yanî hunermend bi wacîbê xwe re be. Belê, berkê xwe re be. Berkê xwe re be. Gelekî spas Serbest. Spas xweş. Dîsa em xêr hatina heyran. Dîsa em xêr hatina te dikin bi bernama Xemla Hunerê. Li vê derê gelî guhdarvan û temaşevanên hêja, berî em xatir ji we bixwazin, spas ji bo ekîpa muzîkê Ferîd Mihemed Mihemed, spas ji bo montajê Baran, spas ji bo kontrol Hêzil. Heta bernamakî di bi xemla hunerê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Serbest hazir e, ana hûn û Serbest Xelîl û ekîpa muzîkê û çend stranên gelerî. Kerem ki Serbest. Spas. Çolên gidare bi lemerê meyremê Çolên gidare bi ezîzê rûmenê Çolên gidare bi lemerê meyremê Çolên gidare bi ezîzê rûmenê Gelî bi kûre bi lemerê meyremê Gelî bi kûre bi ezîzê rûmenê Gelî bi kûre bi lemerê meyremê Gelî bi kûre bi ezîzê rûmenê. Şiva gundan e bi merê meyremê Şiva gundan e bi ezîzê rûmenê Şiva gundan e bi merê meyremê Şiva gundan e bi ezîzê rûmenê Şiva gurmiye bi merê meyremê Şiva gurmiye bi ezîzê rûmenê Şiva gurmiye bi merê meyremê Şiva gurmiye bi ezîzê rûmenê. Gur hatî xware bi lêmerê meyremê Gur hatî xware bi ezîzê rûmenê Gur hatî xware bi lêmerê meyremê Gur hatî xware bi ezîzê rûmenê Çolên gîdare bi lêmerê meyremê Çolên gîdare bi ezîzê rûmenê Çolên gîdare bi lêmerê meyremê Çolên gîdare bi ezîzê rûmenê. Ghazalê helî helî Ghazalê helî can Ghazalê helî helî Ghazalê helî can Ez çûme Diyarbekir Ghazalê helî can Ez çûme Diyarbekir Delalê helî can Bazara şala te kir Ghazalê helî can Bazara şala te kir Delalê helî can Min ji bîr kir û tîne kir Ghazalê helî can Min ji bîr kir û tîne kir Delalê helî can Ghazalê helî helî Delalê helî can Ghazalê helî helî Delalê helî can. Min Qarsê dikan vekir Ghazalê helî can Min Qarsê dikan vekir Delalê helî can Bazara taca te kir Ghazalê helî can Bazara taca te kir Ghazalê helî can Min ji bîr kir rêşî nekir Ghazalê helî can Min ji bîr kir neqiş nekir Delalê helî can Her helî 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 Ghazalê helî can Her helî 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 Delalê helî can Her helî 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 Ghazalê helî can Her helî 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 Delalê helî can.